Dîroka Keleha Kolikê ya Semsûrê ku wekû hêlîna qertalan hatiye çêkirin heta dema şaristaniyên Hêtît û Urturiyan diçe. Keleha herî dawî 800 sal beriya niha ji hêla Memlûkiyan ve hatiye nûjenkirin û bikaranîn. Keleh her çend di dema Osmaniyan jî hatiye bikaranîn zêde giringî pê nehatiye dayîn. Kazıya başladığımız ilk savunma alanı ve halk arası. Me li bazar û cihê parastinê dest bi paqijkirinê kiriye. Keleh li ser lat û zinarên asê hatiye çêkirin. Wek hêlîna qertelan e ku bi destxistin pir zehmet e. Ji Urartu heta Osmaniyan gelek şaristaniyan ev der wek binkeyeke serbazî bikaranîne. Burada yaklaşık 20 gün sürecek olan kazılarda Şopên hemû şaristaniyên kevnar yên Kurdistanê li vê deverê jî têne dîtin. Wekû Hêtît, Urartu, Komange, Roma, Memlûk, Osmanî û Mîrnişînên Kurdan ku gelek caran serbixwe bûne. Kalekadaki kazı çalışmalarını yürütmekteyim. Me li aliyê başûrê kelehê dest bi paqijkirinê kir. Ev der du qat e. Lê qata jêr zêdetir sarincin û wek kogehê hatiye bikaranîn. Niha tijî ax bûye. Em destpêkê vê axê derdixin. Bir yapı olduğu görülüyor. Li her bihosteke Kurdistanê dîrokeke 1000 salan veşartî heye. Lê gelek dever ji ber sedemên siyasî û xemsarî bêxwedî hatine hiştin. Niha hikûmeta Tirkiyê bi armanca dahatên geştyariya dîrokî, şûnewarên dîrokî paqij û nûjen dike.